Dembaş bînerên hêja duyê êvarî helbestvan Burhan Zêbarî tûşî nexweşiya celtê bûye. Hatiye rewanekirin bo nexweşxana Azadî niha li nava nexweşxanê li nava vê holê de li jêr çav dêriya çir ya nûjdaran de ye ya pêdivî bo hatiye kirin. Em zêdetir zanyariyê li ser rewşa wî bizanîn. Mamê wî Salim dê li gel me bît berêz ev demê de baş bîtin. Em bizanîn wek Burhan kengî tûşî nexweşiyê bûye. Dê ev e teqrîben du sê rojek e tûşî vê nexweşiyê bûbû bes neçûbû xestexanê. Îcar heta wekî gotiye welê hat ku wezê wî xirab bû gelek rastî. Yanî heta vê govê jî em ê dî netîca veyne ka dê çawa çi lê hê dixtorê gotî gelek bila neaxivîtin û hereka û tişta naketin. Du sê rojek e sîngî wî têşa. Bes şevê dîne şeva dî çûye xestê textîteka dilê ya girtî û dî gotiye Xwedê wezê te samameka dilê te ye aloz e. Lazim e em te qesterekê bikin. Bes lazim e wezê te tu zî hat boyî. Madem tu zî nehatî tu wezê te îstîqrar bibîtin û îstîqrara xwe wergirî şalaş dê texsîr nakin û dî halê misteşfê şala texsîrê bo nekiriye camêre hemû doktorê hatiye ser xetê û hemû cihetê Peywendîdarê ji telefona me ya kirî û spas jî hemiya dikeyn. Wekî gotî bi hejê kere Birhan Zêbarî hemiya telefona kirî hemiya tatîne vêre yanî teqsîrî nekiriye înşela. Hemiya me gotî dua bû bikin û înşela çi navê dibin ez nexwedê. Heta nûke çi qesta li bo nehatîne kirin? Nexêr heta nûke doktor hat camêrî gotê lazim e wezî te îstîqrar bibîtin. Em neşên nûke Piştî wekserên hewayê vê celtê hatî bû te, em rast qesterê bû te bikin. Lazim e tu îstîqrara xwe wergirî û yê îlacê didenê û yê texsîr nakin mistişfê de mêra texsîr nakin ha teqekê vêre têne vêre. Bes ê îstîqrar bît înşallah dê qesterekê bikin evro sibahî du sibahî belkî wezî baştir bît. Bi xiza selametiyê bo dikin gelek memnûn tu digel me bûy. Berê bînerên hêja Burhan Zêbarî niha li nava vê holê de ye. Me bi xwe jî dîtiye rewşa wî baş e, axiftina wî heye. Lê nexwest ku ew baxivîtin ji ber ku nûjdara gotiye zêdetir gelek neaxive û em dê hewl deyn dîtinên nûjdara wergirîn ser rewşa wî ka pêdiviye çi bû bête kirin û rewşa wî çawa ye. Belê, mixabinî ve duhî dewrûberê demjimêr heştî bi şev Hozanvanê Kurdistanê Burhan Zêbarî qesta Nexweşxana Azadî kiriye ku tûşî celtayeka dilî bûy. Dem li dest nûjdarêt me yê taybetmendê dilî lê xirve bûyne û awa pêdivî bû hatiye kirin. Noke jî yê nivandiye li pişka çavdêriya çer li Nexweşxana Azadî ya Dilî. Rewşa wî bi şêweyekî giştî ya cêgîr e û Tiştê pêdivî bi hatiye kirin û nûjarê taybetmend dibêjin di halê hazir de pêdivî bi qestara dilî naket bîtin, rewşa wî baştir lê bihêtin. Paşî ji vanekê qestara dilî bo bihête danan. Em pîvî ne ku rewşa wî berev başiyê biçîtin û di van du sê roje de bête derêxistin ji nexweşxanê.